بەشداریە وی di şerê Kobanî de û jiyankirina bûbûyerên rojane ra yên şer ew teşwîqa nivîsandinê kir. Gêlo Îse siyasetmedarekî Kurd e ji bajarê Kobanî ye. Ji bo bilindkirina moralên şervanên Kurd di berxwedaniya dijî rêxistina Daişê ew li Kobanî ma û piştî van salan ew bûyer di pirtûkekê de belge kir û di şahiyeke îmzekirinê de pirtûka xwe îmze dike. Ji ber ku ez yek di nava vê berxwedan jiyan kir, di warê ku me xwe têda dî, di warê ku me dî divê pêwîst e divê ji ber em têda bûn divê em yazîkin, ji bo vê min hinkî ban kişand ser hink xalan û me pirtûkek yazî kir. Ez dibêjim ez ê hîn li pêş me hê ez pirtûkeke din jî ew jî di vî warî da yanî di warê bi giştî şûreşa Rojava da ez binivîsînim yanî. Di şahiyeke îmzekirinê de ku ji alî dîwana wêje ya Bakur Rojhilatê Sûrî li hola navenda Baqî Xwedê hatin daxistin, 5 pirtûk ji alî nivîskarên wan pirtûkan ve hatin îmzekirin. Rêveberiya dîwana wêje diyar dike ku berî niha bi dehan berhemên Kobaniyan belav kirine. Lê ev yekemîn car e ku bi awayekî hevbeş belav dikin. راستي وكي چالاكين امزكرنا ريزا چالاكين امزكرنا فرتوكا كوب ديوانا ويجا بيرادبا متخاصيا كمين لباجار كوباني باج بر پشتي سالوگرا رزگرکرنا کوبانی هات یکمین چالاکی مخاص کوبانی با و همو بر همین کوبانی وکی اون بینن پنج بر همین هلبست هبون چیروک هبون برهفکاری هبو بلگکرنا شورشی هبو زمان کردی عربی هبو Tevgera nivîsandin û wêje li herîma Kobanî piştî şer û fêrkirina zimanê Kurdî pir bûye. Ku ji bilî berhemin bi zimanê Erebî, hejmarek pir bi zimanê Kurdî jî tên nivîsandin. û yên herî balkêş ku nifşên nû û jin jî di vê tevgerê de bi hejmarek pir diketine holê ye. Ji xwe em dikarin bêjin ew salê dawî da hinekî rola nivîsandinê zêdetir bûye. Ew jî di nav nifşên nû ra dibin û piranî jî em vê keçin yanî. Lê tenê em dikarin bibêjin di wê derê de astên naverokê. Asê naverokên berheman giringî em bidine bîtirî hejmarê. Yani kem hinekî newîyê zêde bibe, newî berferehtir bibe, bîtirî hejmara. Berî krîza Sûrî berhemên wêjayî yên Kobaniyan pir kêm bûn û kesên dinivîsandin dihatin hejmartin. Lê di salên dawî de ev yek hata guhartin û weşanxane jî hatin avakirin. Gêlo Îse dibêje çanda herîmê û berxwedanî diriya wêje ra tê parastin. Hêvî dike ku nifşên nû giringî bide nivîsandinê û xwe pêş bixe. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.